Li Şamê pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li kampa Yermûk rûdan. Her wiha navendara gihandinê ya bi ser artêşa azad veda diyar kirin. Got di wan pevçûnan de heşt ji leşkerên rejîmê û Hizbillah hatin kuştin û hejmarek din birîndar ketin. Di haman demê de artêşa azad bargehên rejîmê li kampê bi mûşekan armanc kirin. Li gundewarê Dereyê artêşa azad avahiyek rejîmê li bajarê Şêx Meskîn teqand û hate zanîn ku hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. Her wiha pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li derdora lîwayê heştê û duan de û li kevîka rêbenda El Meheta rûdan. Di haman demê de pevçûnên tund di navbera her du aliyan de li Taxar û ji hilatî bajarê Bisr Şam derketin holê. Li gundewarê Idlibê hêzên rejîmê komkujiyek li bajarê Seraqê pêk anî û hate zanîn ku çar zarokan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin. Her wiha jê derên meydanî dane diyar kirin ku firokên rejîmê dirimbêlek li gundê Cebbas armanc kirin û hate diyar kirin ku di sivîl bûn qurbanî û hejmarek birîndar ketin. Di haman demê de firokên rejîmê bajarê Meherretin Neman û bajarokê bin jî topbaran kirin û li wir jî hejmarek sivîl bûn qurbanî. Li gundewarê Helebê artêşa azad da diyar kirin ku wan bargehên rejîmê li navçeya Birêc bi mûşekên girad armanc kirin û di encamê de 15 ji leşkerên rejîmê û mîlîşiyên wê hatin kuştin. Di haman demê de artêşa azad da diyar kirin ku wan kampa Henderat hemî rizgar kirin û xistin bin kontrola xwe de.